Em rû bikin Sûriya û hêzên Sûrî şerî digel Komala DAIŞ dikin û niha jî pêşketinên nû hene digel me Mehmûd Balî peyamnêrê Dengê Amerîka ji bo hûrkariyên nû bide me. Mehmûd roj baş çi tiştê nû li cem te heye? Roj baş berê çekdarên DAIŞ'ê di bûyereke nû de hewldan dabûn ku êrîş bikin ji sê milan ve Başûr, Bakur û Rojavayê Minbicê. Di encama wê êrîşê de li wekî daxaniya Encûmana Leşkerî ya Minbicê ku 182 çekdar hatin kuştin, her wiha 28 şervanên Encûmana Leşkerî jî jiyana xwe ji dest dan ji li gorî vê ewê. Ev raporta ku niha hûn biweşînin duh hatibû amadkirin ji ber wê me nikanibû ev bûyerên nû têkirana wê raporê. Bajarê Minbicê ku bîtirî deh rojan di bin çembera Encûmana Leşkerî ya Minbicê û Hesedê de ye û bi hezara welatî di bin şert û mercên dijwar de dijîn, ji sedema şerê ku li dor bajêr diqewime. Ji bo derxistina sivîlên asî manî di nav bajarê Minbicê de şervanên Encûmana Leşkerî piştî pevçûnên giran bi DAIŞ'ê re dikarîbûn kerîdorek vekirana û bi hezaran sivîl tê re derketin û gihîştin gund û deverên rizgarkirî. Li gor sîvîlên ji bajêr derketî ku DAIŞ nahîle kes derkeve ji ber ku hebûna sîvîlan êrîşên ezmanî diseknîne û ketina şervanan nav Minbicê asteng dike. Em ji Minbicê tên ji ber DAIŞ'ê tiştek bê me nehiştiye. Her rojê tên digirin li ser me û me ji malê me derdixînin. Me ser jê dikin û bi dû jinê mev dikevin, bi dû me dikevin. Nahêlin em tiştekî bikin. Ta vexwarina çixara jî qedexe ye. Tiştek mev nehiştine. Em ji ber wan reviyane. Welatiyên Minbicê behsa jiyana di bin kontrola DAIŞ'ê de dikin û diyar kirin ku her tiştek bi darê zorê ye û ti kes nikane li dervayî zagonên wan jiyan ke û pêdiviyên jiyanê tune ne û heger hebin pir biha ne. Li gorî welatiyan her kesî li dijî DAIŞ'ê deng bike tê girtin û li qadên bajêr tê kuştin. Nehêlan em ji nanî têr bîn DAIŞ'ê. Besta nanî bi 350 û em bi 150 kar dikîn. Zarokên me ji birsa mirin. Û em li hêviya we bûn. Ev e du meh e em li benda we. Gotin gehiştine cihekî nêzîk li Mixberin. Em derkeftîn da bizanîn kengî dê gehin. Û jin divê cilên reş li xwe kin. Û her tişt neçarî ye. Ne hêlên telefonê hene, ne elektrîk û ne jî dibistan. Li gor hêjmarên ne fermî nêzî 500,000 kes li Minbicê û gundewarên wê dijîn. Ji wan 20,000 niha di navenda bajêr de mane û hewldan têne kirin ji aliyê Encûmana Leşkerî û Hesedê ve ku sivîlan derxin û li deverên bi ewlehî bi cih bikin ta dawîbûna opersyonê. Ji gundewarên Minbicê, Mehmûd Balî, Dengê Amerîka. Mehmûd tu ji wir vegeriyaye, em zanin tu niha li Kobanî. Berî ez behsa rewşa medeniyan bikim li wir ku te dîtin ji nêzîk min dixwest ji te bipirsim ku dengûbas hene dibêjin çar Emerîkî li wir birîndar bûne niza çi li cem te heye li ser wê ne? Belê wekî hate zanîn di encama êrîşa duho de ku DAIŞ sizme kiribû li deverên rizgarkirî. Agahî hene ku çar şêwirmendên Emerîkî birîndar bûne lê heya keng birîna wan xeter e an ne xeter e heya niha kes nizane ji ber ku nexweşxaneya Emerîkî cuda ye û tu ragihandin nikanê xwe bigihînê wê. Lê hinek agahî hene ku çar şêwirmendên Emerîkî birîndar bûne di encama wê êrîşê de. Tu ji me re behsa rewşa medeniyan bike ku te bi çavê xwe li wir dîtin. Çawa ye? Çawa xwe rizgar dikin? Belê niha wekî me got şer êdî gihîştiye hewldora bajêr. Bajar tenê maye di destê DAIŞ'ê de. Agahî hene ku di navenda bajêr de nêzî 20,000 sivîl tê de asî mane ku DAIŞ wekî ku sivîl dibêjin, sivîlî derketî dibêjin me dikine mertal û dor me kirine çembere wekî zindaneke mezin bajar kirine. Em nikarin derkevin. Kesê hane ku derkevin DAIŞ daxuyanek daxistibû ku kesê hewl bide ji bajêr derkeve wê were kuştine û bi rastî duhu jî malbatek gişkî hatibû kuştin. Niha Encûmana Leşkerî û HSD hewl dide ku kerîdorekê veke di milî rojavayî bajêr ve ji bo ku va ewana va sivîlan derxe. Spas. Mehmûd Balî, Peyamnêrê Dengê Amerîka li Kobanê rastexwe digel me bû.